Ev dem û hemû demên we baş guhdarên xweş siviyên Podcast Kurdiyê. Mihemed Salih Bedirxan im, ji xelekeke nû ya rabêjê li gel we me. Guhdarên hêja, di vê xeleka nû ya rabêjê de em ê behsa pandemiya vayrusa koronayê bikin. Cîhan ev heft meh e ji ber vayrusa koronayê dinale. Heta niha li seranserî cîhanê zêdetir ji 500,000 kes bi koronayê mirine û zêdetir ji 10 milyon kes jî bi koronayê ketine. Em ê qonaxa dawî ya vayrusa koronayê li gel akademîsyen Doktor Hişyar Yüksel qise bikin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Hişyar Yüksel kî ye ez wî bidim naskirin? Doktor Hişyar Yüksel ji bajarê Cizîrê yê Şirnexê ye. Xwendina xwe ya seretayî û navîn li Cizîrê temam kiriye. Lîsans û mastera xwe û doktora jî li Zankoya Dicle ya Diyarbekirê wergirtiye. Şeş mehan li Zanîngeha Pragê di warê Enstîtuya Kimyayê de perwerde stendiye. Niha jî li Zanîngeha Göteborg li Swêdê xebatên xwe yê mîkrobiyolojiyê berdewam dike. Tu bi xêr hatî bernameya me Doktor Can. Hûn di nav xêrê de bin ser sera serçava dem baş ji bajara Göteborga Swêdê. Vayrusa koronayê li hemû cîhanê niha berbelav e û li amarên ku îro belav bûne zêdetir ji 500,000 kes pê mirine û 10 milyon zêdetir ji 10 milyon kes jî pê ketine. Her welatek tiştekî dibêje ku her welatek reklama xwe pê dike. Peydakirina vaksîna koronayê di kîjan astê de ye? Ka em ji te bipirsin. Belê ya rast vaksînê ku rastê jî ku bibe berendam, bibe namzetê vaksînê ji bo koronayê 13 heb hene. Yanî 13 heb ji wa dikarin bibine vaksîn. Em wek berendam di nav dikine. Di nav va 13 de jî ya herî pêş ya herî pêş ya her gahê herî asta bilind ew vaksîna ku fîrmaya AstraZeneca û Zanîngeha Oxford ya Brîtanyayê ku bi hev re hevbeş didomine. Nû ev guhaye asta duyemîn. Asta duyemîn çi asta ez wê piçkêşa berfireh bêjime. Di vaksîna de aslında sê faz hene. Faza ewlî ew e ku tu tiştekê bibînî hin molekül, hin proteîn tu bibînî ev jî zaten ji wê virusê bi xwe tê, yanî beşek ji virusê tê ji xwe re jê bigirî ku bibe vaksîn. Piştî te ev ji xwe re jê girt û pê ve tu li hemberê ajala kar tînî. Hemberê ajala serkeftî de hingê tu dikarî li ser mirova biceribînî. Li ser mirova jî sê asta hene ceribandina li ser mirova. Asta ewlî li ser 10 mirova tê bikaranîn ka gelo hin side effectê gelek tund hene an nînin. Ser 10 kesa an 20 kesa an 40 kesa yanî ser grûbek teng tê bikaranîn kesekî di vê astê de serkeftî be derbasê asta duyemîn dibin. Asta duyemîn de jî hê bêhtir qederê 100 heta 1000 kesa an jî gelek cara 10,000 kesa vê vaksînê bi kar tînin. Ecêba ka etkiya vê vaksînê li ser mirova çawa ne, li ser emrê we, temenê we çawa ne û li ser doza wê çiqas doz têra mirova dike vê kar tînin. Asta sisê jî dîrekt li ser vê nexweşiyê insanê ku ecêba ev kêr vê nexweşiyê tê an nayê yan immün sistemkê ji bo vê nexweşiyê çêdike an nayê ev jî asta dawî ye. Nû ya AstraZeneca çêdike asta duyemîn de ye lê hêvîdarin encamê îro bi dest ketine AstraZeneca bi wê hêviyê de ye vaksîna we wê serkeftî be. Her wiha li hember va hember va daxuyanî û agahiya jî gelek welat hêj nû AstraZeneca'yê re hevpeymana çêdikin, hevpeymana çêdikin dibêjin ku vaksîna te serkeftî be ez ev qam milyon doz ji te dixwazim. Yekîtiya Ewropa ev hevpeyman bi we re kiriye, Amerîka ev hevpeyman bi we re kiriye. Û Hîndistanê ev hevpeyman bi we re kiriye, hêj nû order dikin yanî ji xwe re sîparîş dikin ku dema ev vaksîn serkeftî bê bo vaksîna ji AstraZenecayê bistînin. Ez dikarim vê jî bêjim AstraZeneca di kompaniyê farmasiyê ne yê dermandariyê ne, Astra ya Swêdê ye, Zeneca jî ya Brîtanya ye. Ev çend sal berê ev her du fîrma guhan hev wek navê AstraZeneca li xwe kirin. AstraZeneca û Zaningeha Oxfordê bi hev re bi hevbeş bi vî karê vaksînê didomînin. Her wiha ji xeynî vê jî hin vaksînê ku li Amerîkayê an li Almanya an jî li Çînê jî hene ya em modera ev jî kompanîk ya dermandariyê ye ku navenda wê li Amerîka ye. Ev jî niho dest bi asta ku li ser mirova biceribînin di wê astê de ye ew jî vaksîna xwe di wê diceribînin. Ya di duê jî dîsa kompanya BioNTech ku û Pfizer Emrîkî dîsa vaksînik hene. Vo ev jî vo jî dest pê kiriye li vê vaksînê ser mirova biceribînin. Her wiha Sanofi ya Fransî jî dest bi ceribandina li ser mirova kiriye. Yanî em dikarin vê bêjin heta îro 13 vaksîn hene ku bibin vaksîn ji bo vê vîrusa koronayê. Niho di vê astê de ye. Em dikarin kurtasî hûlê bêjin ku pirsa hewayê spesifîk ji hev em dikarin bibersivin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Hin welat dibêjin destpêka sala 2021ê de, hin welat dibêjin heta meha cotmehê, hin welat dibêjin îlonê. Tu pêşbîniyên te hene, em dizanin tu jî di warê mîkrobiyolojiyê de kar dike, li welatê Swêdê ye ji nêz ve dişopînî, pêşbîniyên te hene gelo? Yanî îro tişta dixweyê, tişta dixweyê. Sona payîzê, sona payîzê an destpêka zivistanê îhtîmal heye, îhtîmalek mezin heye ev vaksînê AstraZeneca ser dixebite bigihê mirovatiyê. Lê ev wek te gotî tenê pêşbinî ne, yanî ji ber ku ev pêvajo, pêvajoyê dirêj in, xebatek tund jê re lazim e. Ema wek pêşbinî em dikarin bêjine yanî sona payîzê an destpêka zivistanê. Ema ev heye yanî destpêka zivistanê ev vaksîn ji bo mirovatiyê amade jî bê, ev nayê wê watê ev ev vaksîn wê bigihê hemî kesî. Ji ber ku wek hûn jî dizanin îro şêneya nifûsa cîhanê zêdetir 7 milyar mirov e. Ev jî ne karek hêsan e tu rabî ji ber 7 milyar kesa 7 milyar kesa tu vaksîna çêkî zêde bikî û belav bikî ev jî pêvajo dûvdirêj e. Em vegerin ser karîgeriya vîrusa koronayê, vîrusa koronayê li nava Kurdan bêne ser xisûsî bajarê we bên ser Cizîrê. Niha ma bêje li her malê pêketiyên vîrusa koronayê li Cizîrê hene her wisa li Başûrê Kurdistanê rêjeya pêketiyan û mirinê zêde dibe, li Rojhilatê Kurdistanê amar zêde dibin. Tu jî ji nêz ve dişopînî. Pêşniyazên te bo xelkê me çi ne? Wek tedbîr di vê nexweşiyê de, di vê pandemiyê de du tiştê sereke hene, du tiştê sereke hene. Ev her du tedbîr divê mirov 100% pêk bîne. Ya ewlî paqijiya desta ye, ji ber ku ev nexweşî bi destdanê belav dibe. Ku bi destdanê belav dibe, bi temasê belav dibe, divê em haş paqijiya destê xwe hebine. Dema em derketin ji derve û em hatin an me destê xwe da derket, divê em destê xwe kêmasî bi 20 saniya bi sabûnê bişîne. Dera ku sabûn jî nebe wek tedbîr em dezenfektantê alkol xwe re bigerînin ku derkê sabûn av nebe em destê xwe bişîne, em destê xwe bi va dezenfektanta dezenfekte bikin. Ya di duê jî wek gotinek popûler mesefa civakî, meqaba civakî yanî divê em xwe ji mirova piçkê dûr bêxine. Dema em derkevin ji derve an em herin derkê em 100% li vê tiştê miqate bin ku meqeba me û. Mirovê dî kêmasî metre û nîv du metre hebê. Ku me hay ji va her du tedbîra hebê ez bawer im em ê bikarin vê nexweşiyê kontrol bikine. Niho tedbîrê standard nînin. Çawa nînin? Çunkî wek hûn jî dizanin pandemiyê de du tişt hene. Yek erê rast e tenduristî ye ya dî jî civakî ye yanî belavbûna vê tinê ne bi krîterê tenduristiyê belav dibe. Her wiha bi krîterê civakî jî belav dibe. Çanda te, hunera te, jiyana te ya civakî çawa ne ev jî dibe sedema belavbûna nexweşiyê. Ji ber wê her welatekî gora rastiyê xwe, gora jiyana xwe, gora çanda xwe û tevgerê xwe tedbîrê xwe distînin. Em dikarin vê bêjine, tu li kîjan welatî bî an li tu kîjan bajarî bî, rayedarê tenduristî û rayedarê vî karî çi banga û çi bangewaziyê bike gerek gelê me jî guhê xwe bidê va banga û va bangewaziya û li gor wa tev bigerin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî dot com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Hişyar Yüksel li gel xebatên xwe yên li ser tenduristiyê derbarê koronayê de weke pendekê helbestek jî nivîsandiye û em dixwazin ew ê penda xwe ji guhdarên me re bixwîne. Hey korona, xwezî destê min ji te bigirta. Min ê adenîn bişewitanda bi asîdan. Min ê fosfat veqetanda ji rîbozan. Da urasîl bima tena serê xwe li hember antîkoran. Hey korona, tu şeht bibî. Pira di navbera guanîn û sitozînê de hilweşe. Hey korona kit nemîn bikevê di nav we de. Hûn biqelin korona. Hey korona hûn ji ciwaniya xwe xêr nebînin. Hûn negihin ti DNAyan. Hûn sêwî bimînin. Ti şanederî li we veneke. Li hewayê aliqandî bimînin. Hêvî dikim ti poz we nekişîne hundirê xwe. Ti qirik we derbas neke û ti mêlak we nehewîne. Çûna we hebe, hatina we nebe korona. Gelekî spasiya te dikim ku tu bû mêvanê bernameya Rabêja Podcast Kurdiyê. Spasiya te dikim Doktor Hişyar Yüksel. Em wek gel çanda me ya nifîn û nifira heye. Dema mo li hember helwestkê an bûyerkê bêçar bimînê carna mo dest davêjin nifîn û nifira. Me jî wek îronî hem bi ken hem piçkê dramatîk Bi zimanê zanistî çend nifir û nifîn li koronayê kir. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî dot com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.